مامۆستا مەنال حتا کەنگی ئەف سەرئێشی ئەف پیلان گەرێ لە دژی کوردان لە دژی هەر دەسەڵاتێکە کوردیە فەرمی ئەڕەوا وێ بەردەوام بن حتا چە دەمەکێ گەلێ کورد وێ بمێنێت vê tariyê de ku rehpêşiyayê rehnî nabe pîlanên ku têne daiştin ji aliyê dagirkerên Kurdistanê ve di rêya pegeke ve ku têne bicîkirin çi ne? Di destpêkê de em bejna xwe li ber wî şehîdî îro ditewênin, em sersaxiyê ji malbatê re dixwazin û em rûyê mafiyat û îsabat peyayê dijmin qendîl û pekekê rûreş dikin ê dîrok û tarîx neletê li wa bênê û dawiya wana ê zelal û diyar bê. Dawiya kesê xayîn tim û tim dikeve dîroka tarî û reş de. Li gor pirsa ta dema got em bixwazin vê pirsê bidin, divê em vê pirsê ji kesê berpirsiyar îro di nav gelê Kurd de bikin. Dijminê gel û Kurd û Kurdistanê diyar û zelala lê dijminê bi xeter, dijminê bi qirêj û gemar di nava Kurdistanê de dijî û îro plana got dest pê kiriye piştî levhatina Şingalê û di neqebêna Hewlêr û Bexdayê de em dimeyzênin got dijmin bi şêweyekî bi qewet bi giran Türk ji aliyê xwe ve ji ber got hê xewna wîlayeta Musilê di serê wa de ye İran ji ber got ji xwe re dibîne Şingal xeta herî stratîcî di gihandina di neqebêna İran, Bexda, Sûrî, Beyrûdê de ye evana bi destê peyayê xwe bi destê îsabatê qendîl wecihê diduwa ji Daişê Kurda ê got îro bûne bela li serê Kurd û Kurdistanê planê ji Kerkûk dest pê kir, ji Şingalê dest pê kir, ji kuştina şehadeta pêşmerga dest pê kir, bi şewtandina ofîsê li Derbêsiyê û îro li qam ji hicûma li ser pede kesê evana zelal û diyara heta em nikaribin bi zelalî û bi hişkere dijmin binav bikin, heta em nikaribin dost û dijmin jevdû dûr bikin, planê dijmin ê bi ser bikevin. Lê ez bawerim her Kurdekî bi şeref û bi namûs, her Kurdekî xwedî doz, got îro doza gelê Kurd her çar parçê Kurdistanê de bixwaze li ber çav dêne, yê hemî bi zelalî bêjin dagirker xuyayî û zelal Tirk û Ereb û Farisin, lê dagirkerê gelê Kurd darê destê dijmin, koledarê dijmin îro PKK mafiyatê qendîlin û terefin ji terefê got îro di başûr de ne mixabin ev plan bi destê wa îro planeka gur zelal bi xurtî hicûm li ser pêkhatê gelê Kurdin lê ez dixwazim bêjim ew pêkhata ê bigine dawî û ev rûreşî ê ji bo va xayîn û xefrota bê.